Hişkerû ew rîbarê salane ziyanê digehînîte malên derdûrên xwe. Ev du rojên baranbarînê dîsan hişkerûy rehm bi malên rexên xwe nebir. Kelûpelên malên hejar û destkurt bûne rizqê ava bûşa hişkerûyî. 25 sal e û du sê careka jî serokê hikûmetê Nîçîrvan Barzanî hingê pare jî kir bû meşrûî terxan kirîn ku ev rîbare bête çêkirin ku rîbarê hişkerû Duhok hemî zanîtin wextê baran têtin li Duhokê bes ev rîbare heyî. Wextê ev şara vekirî yanî alemekê gote van mihandisa baba ev boriye du qesîsî nebûn kiribûne tê de yanî heke mirov bû me cariya malekê çêket Wan qesîsana kete di virê de. Bihêvîbûne nanoke. Yanî heke tu 25 sala 30 sala tu neşê vî şari'î çêkey sê metre. Vica de bihêvîbûn an hêvîbûn di li kêrê de bî. Her sal yanî hosa rûdanê tosa bi ser me tên. Yanî par û pêrar ev sale teqrîben baştir e ji par û par. Par û pêrar gelek xirabtir e. Hemî xanî xirab bûn û hemî keftin û yanî şişt bavê da çûn û tişt nema û Yanî çi bû me nekir. Vê gavê jî em neşên nebiçîne di malê xwe de. Xwedê em spêdê em bo nivêşan rabûn yanî şevê dî saet teqrîben sê em nenivistîne. Vê gavê rê qepate bo mala me em neşên biçîne malê xwe de. Salane li demê hatina baranê kesên asayî û berpirsyar dizanin rîbarê hişkerû metirsiye li ser ser û malên xêzanên akincî li nêzîkî hişkerûyî. Neka rêkûpêk bû hatibû dariştin û îhale bûbû bo belênderekî hindek kar hatibû kirin ku ji mêwî projeyê 90 milyon dolar bû hindek li kev bû di warê cêbecêkirinê de bes vê qeyrana darayî ev projeyê rawestay berî du sala wextê dîsan avê daye mala cenabê serokê hikûmetê wî wextî hat serdana wan mala jî kir. Hindek dîwarî ji me di van du sala de yê daynê ne ku da zerer û ziyan yekcar meztir bin. Bes çunke me hindek renge dirêjayiya 250 metra me dîwarê dayne hindek wan gereka evî ku yekcar critical bûn yan her sal avê dawana ew me yê çareser kirîn bes çunke rêja baran barînê yekcar ya zor bû wextekê zorê kurd da şevîdî lewma ev zerereya kirî hêvîdarîn ku em bişên salê dahatî Em vê kêşa rêbarê hişker û çareser bî têkcarî. Berî du sala serokê berê yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana wan malan kiribû, ew ên dikevine ser rîbarê hişkeroyî. Heman ziyan ev sala gehiştiyê li ser heman arîşe. Serokê hikûmetê soz dabû arîşa wan çare biket, lê çare nekir. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan, Dihûk.